Min jî li ba xwe digot, ez ji hezkirina te rehet bûme. Min digot, nema çavên te yê carek din dîwarê dilê min bişkîne. Min jî li ba xwe digot, ger rojekê rastî te werim, ez ê bi xwe karibim û bi dilê xwe karibim û bi çavê xwe jî karibim. Min digot ez ê derbas bim û li paş xwe jî nanerim. Erê min digot, ez ji nexweşiya eşqa te rehet bûme, ji hezkirina te rehet bûme. Lê îro min ji dûr va tu dît. Erê ji dûr va min tu dît. Dîsa her du kab li min şikîn. Dîsa dilê ku min di sînga xwe da bin ax kiribû reh pê hat. Dîsa bi dest û lepa bi dîwarê sîngê min ket û min nema pê karîbû. Erê min nema pê karîbû û min ne bi xwe û ne bi çavê xwe karîbû. Wek ku cara yekem ez te dibînim û cara yekem ez aşiqê te dibim û cara yekem ez hez dikim. Di çend saniya de ez bûm yeke din, tu dibê qey ne ew bû, ew ê ku digot ez ji hezkirina te rehet bûme. Tu dibê qey ne ew bû, ew ê ku digot ez ji nexweşiya eşqa te rehet bûme.